Sara dema te xweş be. Niha li Dêrikê pirsgirêka sotemeniyê, nebûna benzînê hebû, li bajarê Qamişlo jî pirsgirêka jenetoran derketiye. Niha ev mijara sotemeniyê êdî bandorê li tevahiya jiyana xelkê dike. Jenetorên li Qamişlo çima pê nakevin yan jî pirsgirêk di mijara jenetoran derketiye? Xelk çawa gazinên xwe tînin ser ziman ji bo vê nebûna kahrebeya jenetoran taybet ku di dema dawî de jî xwediyên jenetoran vê yekê dikin hicet para wa ya mazotê nagihêje wa ji lewra jî niha bi berfirehî vê pirsgirêkê ji me rû bîneran re rakîne. Kerem bike. Belê, belê Salîha silav ji bo te û temaşevanan jî. Rastî Salîha gelek pirsgirêkên canatora li Qudûrbek bi taybet derketiye li bajarê Qamişlo. Ez bi xwe niha yek ji vê taxê me. Rastî Salîha niha ev bû çend rojê ye zêdeyî heft roj ev bû 10 roj kerebe li Qudûrbek hinek ciya qut û hinek carna tê yan jî nayê. Ji bo wê jî Niha dayik xwe amade kirine dixwazin bişaxlin ji ber wê herin. Ez ê hinek peyamê dayika bigirim ya dê. Niha daxwaza te çi ye? Niha kerebe cema çawa ye? Kerebe nîne, av nîne, nayên zibalê, welda qut dikin. Hêviya mazotê dimînin ême. Em jî feqîr in. Ji wer dibêjin mazot tune ye. Tune ye, a dibê. Wekî wekî din yanî ji we re nabêjin wê kengî kerebê bidin, wê çawa bikin. Bê wê bê û em tişkî nabînin. Na. Wallah. Dinya germ e, hûn çawa de bera xwe dikin? Çilo dikin. Em ê ji li ber rihê xwe din heta dibê êvar. Em jî. Belê, gelekî. Em ji li ber rihê xwe din heta dibê êvar. Belê. Belê em ê em ê peyamê dayikê jî bigirin. Yadê ka te çi dibêjî niha kerebe tune û dinya havîn e, zehmet e. Yanî ji we re dibên çi, çima wê kengî ji we re kerebê bidin, pirsgirêk çi ye? Qurbanê a karebe dibê bê û nayê û her di sê çar roja wê malda qut bikin bê mazot tune, mazot tune di sê roja a karebê nadin me û av tune û şar'a tije zibal e. Ê ma kam ê çilok na jî ne wek edetê paqij din mero. Kirine her reptak 4000 ye. Wela guneh millet feqîr la 4000 reptê. Daxwaza we çi ye? Xwesteka we? Daxwaza me ber piçikê xweş bikin, piçikê li vî milletî binerin, piçikê li saetê vî milletî bikin. Bes wela em şewitîn, em pirritîn. Gelek spas ji bo te. Her hebî. Salih niha dayikê ku vir qal dikir. Rastî jî hundirê wan dagirtiye bi gazin in. Ji ber dibêje niha him li vir jî li taxê pirsgirêka sergoyan jî li vir gelek e hîn ew nebûye û di eynî wextê de jî pirsgirêka canatora jî heye. Lê ez ê vê dîmenê ku hûn dibînin ev dayikê behsa vana jî dikin û hinek ciyê din jî heye. Rastî me dixwest em vir Pirsgirêka canatora jî bide lê xuyayê pirsgirêka sergo jî li vir heye ku her çend roj in yanî şaredarî nehatiye. Bi vê yekê niha zehmetiyê canatora li vir gelek e Salîhe niha ev bû deh roj wek me anî ser ziman gelek xwestin ku hinek pirsgirêk çareser bê lê dibêjin yan îro yan sibe Wê mazot were û heta niha hîn mazot nehatiye yan jî ge mazot tê jî belkî hara pişt min duh kereba wan hatibû tenê ji bo danê nîvro 300 lîtir dabû wan yanî ji bo ku êdî debara xwe bikin nîvro de ya ma wekî din pirsgirêk li vir gelek e yanî pirsgirêka sedema yekemîn ya nehatina kerebê di cenatora embêran de. Ew bi xwe mazot e ji ber mazot tune ye. Bi vê xelk gazinên rastî jî dixwazin çareseriyek zûtirîn dem de were dîtin ji ber ev zehmetî tê kişandin li vir qidûr bek belkî hinek cî hatine çareserkirin lê ema vir hîn heta niha ev bûyî zêdeyê heftiyekê nehatî çareserkirin ji bo yê xelk bi vê daxwazê ku dixwazin zûtirîn dem de ev mijar çareser be ji ber em dizanin niha Rojavayê Kurdistanê rastî Krîzeke aborî tê ji bo jî aliyê sûtemenî de jî zehmetî tê kişandin. Bi vê yekê xelk jî pê re gazinan dikin. Êdî xelk jî aciz dibin. Dixwazin çareseriyek zûtirîn dem de. Peyda bibe ji ber dinya havîn e û ev meh bi taybet mehê germê ye yanî gelekî germ e. Ji bo wê jî xelk dibêje di vê germê de em ber xwe didin heta dibe îvar hinekî cew hênîk dibe. Wekû dayik jî anî ser ziman ji bo wê jî daxwaza zûtirîn dem de ev mijar were çareserkirin. Yanî bi giştî meriv dikare bi vî awayî bêje belkî kesên ku niha li me jî temaşe kirin, dayika jî temaşe kirin, gazinên dayika jî guhdar kirin bi wan re bibin alîkar ku hinek mijar çareser bikin. Taybet mijara sotemenî, mazot ji bo pirsgirêka canetora em bêr ji wan re were dayîn. Salîhe. Belê Sara li kêleka pirsgirêka jenetoran te behsa mijara gemarê jî kir. Niha ew dîmenek nexweş jî derket û kamîrevanê me jî me re parve kir ev pirsgirêk. Niha beriya niha jî li bajarê Qamişlo gelek caran nûçegihanê me we jî bi xwe parve kir ser vê pirsgirêkê. Çima şaredarî li ser vê pirsgirêka gemarê ranaweste? Heta niha çima ev mijar dewam dike û xelk hîna jî di vê mijarê de gazinên xwe digihînin me? Salîha dizane niha mijara sergo rastî jî belkî me berî çend roja jî şaredarî dî. Niha şaredarî dibêje ji ber hejmar gelek in hejmara taxan pê re nagihêjin ji ber wek hûn dizanin karke kesên ku di nav şaredariyê de kar dikin kesên ku her Sibeha radibin û ji bo sergoyan yanî li bajar digerin dibê endam kêm in. Ji bo ev yek pirsgirêk derdikeve û wekû ku li vir welatî jî din xuyanî kirin ev ê vê taxê dibêje ev bûyî zêdeyî heftiyekê ji bo pirsgirêka sergo hîn kes nehatiye yanî hîn kes serdan nekiriye. Ji xwe yanî ev dîmenê ku me ji we re parve kiribû rastî jî Pirsgirêkeke herî mezin e ku yanî dinya havîn e hilm alîkî din hilm dide bêhn dide ji ber yanî bêhna wê jî nexweş e him ev kombûn nexweşî jî tê re derdixe yanî mêşên ku ser kom dibin nexweşiyê ku çêdibin jî Bi vê yekê xelk jî bi gazinin ji vî alî de ku zûtirîn dem de çareseriyek were dayîn. Em hewl didin ku bi hinek mijar bi xwe bigihînin şaredariyê ku em plansazî tam fehm bikin ji bo him merseleya sergoyan kengî derdikevin, kîjan taxê her çend roja derênê. Em hewl didin ku vê mijarê hinek plansazî derxînin û mijar fehm bikin. Yanî bi giştî meriv dikare bi vî awayî bêje. Belê, nûçegana me Sara Hesen ji bajarê Qamişlo spas li ser van agahiyên ku li ser pirsgirêka hem jenetoran hem jî ya gemarê li bajarê Qamişlo te mer û bîneran re parve kir. Spas ji bo te.